Em hîro seriya Tefşo gundî Çort. Dirêjî vê rê 4000 mîtro ye. Heta niha me jê dorê 2000 2200 mîtro me jê kiriye. Em vê dimnî hefteyê din em ê vê rêyê biqedînin. Piştî em vê rê biqedînin heftakê me gotî varya biqedê em ê derbas serî riya ke me li Mixerajê hetanî Talê Beledî Til Xezalê dirêjî wê rê di 2.5 kîlometre em ê dest bi rê jî bikin.